Mîna davekî. Dema mîna davekî hêsrên çiyan li ser rûwên binefşan da diweşînim, bi tirsê hest nebe. Hemû dîwar û pencer ji te re vekirî ne, ta ku ji nav da xwe bigihînî min, ji paş an ji derên derizî da werî cem min, bi çiqlên darê bawer be. Me sozên xwe di bin da nivîsî, bi qerenfîlê bawer be. Em du qerenfîl in, êşên biharê li ber dihejin. Ey nazdarê mîna bê, mîna te me ez, sirûdên tengezariyê bilêv dikim û bêdeng dimînim. Hemû sotandin tevlî duduliya min dibin. Hemû xewnên me dijî me tev digerin, xwişgiriyên me ra natewînin. De were piştî vebûna gulan berde sêwirên tirsê, were em tirsekî ji xwe re biafirînin. Em her du şahid in ser rojbûna evînê, em li ser lûtkeya zengelora dînbûnê bi cih dibin. Bi xwêya hêsran xwe dişûn, ta baran bi dawîkirina xwe rawestîne. Ax, ji çavên min in yên timî tiştan dişopînin, azarkêşan dişopînin. Çareyek ji xwe re nedîtin, ji ber vê jî biryarek dan ku êşa xwe paqij bikin, belkî razin. Wax, ger çavên min razana, wê min ji bûnên wan firindeyên kevokan bigirtana, ta wan şa bikirana, ji bo ser dengê tank û bombeyan şiyar nebin. Wax gulîstanan, çendîn ji her tiştî westiyayî me, li hezar merhemetî digerim, li darekî girs û bilind digerim ku li binê wê de bi derbasbûnê deman de xew bikim.